Gulê mehrûmê min got çiya bilind e. Tiştê ku mirov xemgîn dike ew ê dema ku bibihêze agahiya mirina kesayetîkê mezin di welatê xurbetê de. Miletê kurdî di bajarê kurdî de agahiya mirina hunermend Cemal Sadûn bi dilekî şewitî pişwaz kir. Em îro hemû li vê dê hazir in bi teziya Cemal Sadûn. Stêrikek ji yê dêrkê bî. Em kiçik rabîn ser xwe em zanin Cemal Sadûn yek hebî dibakir. Dibakir kurdîtiyê, dibakir biratiyê, dibakir yekîtiyê. Em îro li vê dê hemî hunermendê hevalê wî û dostê wî û mirovê wî em in li vê dê. Ji rev teziyan em pê rabîne bi arîkarî û bi xizmetek ji mirovê wî û ehlê wî yê dêrkê re înşallah pêk bînin. Ew yek ji hunermendên navdar bû di herêmên kurdî de û wî gelek azan ji destê rejîma Sûrî dîtibû. Ew xistibûn zindanan ji ber helwestiyên wî yê nîştimanperwerî. Îro bi rojeke reş, bi rojeke ne gelkî xweş em gihane hev. Bi sehkirina ino Cemal Sedûn çûyî dilovaniya Xwedê. Cemal Sedûn parçeke ji kiçek û mezin ji kurê Dêrikê ye. Gava îro tu li xerîbiyê bî, tu îro bêjî Dêrik tê bîjî Cemal Sedûn ewel tişt dikevî di bîraniya te de. Cizekî gelkî mezin bî ji axa Dêrikê. Em bawer nakin ku rojkî ji roja em bikarin vî kesî ji bîr bikin û em her demî deyndarê vî kesî ne ku em deynê ser xwe bidin ji vî kesê heyata xwe deynayî ji xizmeta hunera kurdî re. Wî berê xwe dabû xerîbiyê ji ber zordariya rejîmê. Lê di dilê wî de hezkirina welat mabû. Ê hêviya vegerê bi xurt bû di bîra wî de. Sîpan Dêrkij bo Orient News, Swîsra.